Li hêlekê din jî Şaredariya Gel ya bajarê Kobanî ji bo pêşxistina paqijiya bajêr dest bi hemleyeke paqijiyê kiriye. Hemleya paqijiyê ji kolana sereke ya bajêr dest pê kiriye, beşdaran bi avê dest bi şuştina kolanên bajêr kirine. Hevserokê Şaredariya Gel ya bajarê Kobanê Fewaz Ehmed ji Rojava TV re axiviye û behsa armancên wê hemleyê kiriye. Her wiha diyar kiriye ku dê her mehê carekê hemleyên paqijiyê yên bi vî rengî li bajêr werin pêkanîn. في الآونة الأخيرة قمنا بتنفيذ عدة مشاريع ضمن مدينة كوباني. Di van demên dawiyê de me gelek projeyên xizmetguzariyê li bajarê Kobanê dan destpêkirin. Ji van projeyan rengkirina peyareyan, sererastkirina kanalîzasyonan û çêkirina rêyan li gelek taxan. Piştî bidawîbûna van projeyan me projeya paqijkirina rêyan û şûştina wan dan lidarxistin. Bi dehan ji sîtêrên avê û erebeyên agirkujê di hemleyê de hebûn û bi riya wan kolan hatin şûştin. صهريج المياه تابعة لبلدية شعب في هذه الحملة.